Keçikê min ê xweşik wê kîjo îro firaxa bişonê? Ya dê ez karim wa firaxa bişom lê go nazê arî min bike ez wê nakê bi lezmê karê xwe bi dawî kim. Oh my god mamî ez nikarim bêro re herim firaxa bişom dizanê çima? Ma ne kalsiyom li cem min kêm e textor gote min ez tirs dikim herim firaxa bişonim dilê min li wir bêşê ez bikevim. Ma xez bimrim mamî. Nazê cara talî te firax ji me re şiştin trendeke tîktokê hebû yan jî em te li ber firaxa nabînin tu ti karî jî di destê me de nakî xwelî di serê. Ê vê ca ew trenda tîktokê armanc jê re hebû ma weke şiştina firaxê te bû. Armanca şiştina firaxa jî heye tu dizanî armanca yê çi ye? Tu firaxa bişonî û paqij bikî û careke dî tu di wa de xwarinê bixwî qubanî. Talî te firagê xwe xistine sukra min de bêro. Mamî bisekina, ez piçikî psîkolojîya xwe çêkim dûv re ez ê çim firagê we şonim. Wey li min ê heta tu psîkolojîya xwe bi çareser bikê wê bêro firaga bi dawî kê. Erê lê ka bihile ez torîke hevalê xwe çêkim, ma belkî di ber firagê te de aniha bimirim jî, ma ne divê zanî ez çawa mirim. Xwedê wekala Nazê got weke got di karê leystikvaniyê de jêhatî got di xwendina xwe de jî jêhatî banin hat bû bane feylefûs. Aqilo zêrîno di serê her kesî de nîno di serê keçika min Nazê de jî nîno.